Şandeyek ji hikûmeta Şamê ya demkî serdana Kobanê kir. Di wê civînê de we çi nîqaş kir, we li ser çi li hev kir? Belê rast e. Ev ya te dî mamosta Brahîm Mislim berî demekê ji hikûmeta parêzgeha Helebê de hatibû diyarkirin ku wek Mudîrê mentiqê cî xwe di hundir ko bajarê Kobanî de bigirê û herêma Kobanî bi giştî de cî xwe bigirê. Hinek pirsgirêkê me di vî warî de cî nîqaşê bûn yanî mîkanîzma derbaskirina birêz Brahîm Mislim mamoste yanî ji bo Kobanî û aliyeta ku tê de hatî pêşniyarkirin yanî hinek rastî bûbû mijara nîqaşê. Ev nîqaş hinekî dirêj kir yanî gihîşte warî xetmandinê. Mudaxela hevalên me yên Giştî bi taybet hevalê Mezlûm Ebdî, General Mezlûm, mudaxela wî û ji bo ku ev xetbandin were sekinandin êdî em bi kar û barê îndîmac û entegrasyonê de êdî di rengî rawestandinê de nemînin, êdî têkevin hereketê. Wek derbasbûna mamoste Brahîm Mislim ji bo bajarê Kobanî hat erêkirin, yanî di hundir nîqaşan de hat erêkirin. Êma Rêveberiya Xweser li gorî wê em jî tevle wê nîrînê bûn, yanî wek Li ber wî esasî mamoste Brahîm Mislim ew şandaya parêzgeha Helebê ya ku derbasî hundir Kobanî bûyî hatin pêşwazîkirin, li cem me hatin rûşkandin ji bo ku kanibê erkê xwe li Kobanî bi cî bibe.